Ji Dihoka serhildanê silav li hewa bin. Evrûke 33 sal li ser serhildana Başûrê Kurdistanê di nav wan de li Dihokê derbas dibin. Pêşî 33 salan rojeke weke evrûke li Berûşkê, taxê serhildan, xelkê Dihokê rabû ser xwe, bi jin û pîr, kal û cihêl û pêşmergeyan ve gotin nexêr bo jêr destiyê. Rijêma Be'es û dar û destên wan ji Dihoka rengîn der kirin. Paşî 33 salan ez kiça Dihokê li bajarê Dihokê me. Dihok azad e. Alayê Kurdistanê berz û bilind e. Li vê derê her kes bi Kurdî diaxivîtin. Ne zimanê Kurdî qedexe ye, ne strana Kurdî qedexe ye, ne cilên Kurdî, ne jî ez bêjim Kurd im, serbilind im, xwedan hikûmet û perleman û statuyeke serbixwe me qedexe ye. Hûn dizanin serhildan werçerxaneke dîrokî bû ji bo miletê Kurd. Pêşî serhildanê bostek ji vê axê azad nebû. Hemû di destê rijêma behsa diktatûr û dar û destên wan da bû. Lê serhildanê wiha kir hikûmetek çêbît, perlemanek çêbît, statuyek çêbît, herêmeke dije firînê ku civaka navdewletî mecbûr biketin rabigehînîtin. Li vê derê em dipirsîn aya Kurdan bo çî raperîn kir? Aya destkeftên raperînê heta roja evrûke parastîne? Ew egerên bûne sedema serhildana raperîna xelkê Başûrê Kurdistanê ji Ranya û heta Kerkûkê nûke jî hene? Erê Kurd di vê demê de ku întîma ji bo gel û welat û axê kêm bûye û sedem gelek in, dijminan bi planên cuda cuda plangêrî kiriye û xelkê me ji xoşewîstiya welat, ji niştîmanperweriyê, ji axê dûr kiriye, aya heta kengî dê berdewam bin? Ew kesên ku serhildan kirî nûke peşîman in yan ne? Ez vê derê behsa destkeftên piştî serhildanê dikem. Di dihokeke rengîn û avedan di meha pîroza Remezanê ku ne dûrî min, dikarin bêjin çend metrekan li pişt min li ber rûşkê taxê serhildan êdî raperînê dest pê kir û dihok ev dihoke ye ya hîn dibînin. Geş û avedan û azad ji hemiyan giringtir. Sê mêvanên min hene, gelek pirs di dilê me de ne, dizanim di fikra hewe de ne, dê ji wan jî bikeyn û bersiva ji wan werbigrîn. Mêvanên min ên hêja li vê derê amade ne destpêkê bêjim. Cêgirê parêzgarê Dihokê hêjayê Macid Seyid Saleh, her wiha Diktor Îsmet Xalid damezrênerê Zankoya Dihokê, Rêveberê Desteya Weberhênana Dihokê Diktor Heval Îsmet hîn her sê bi xêr hatin ser çawa. Diktor Îsmet Xalid ez te dest pê bikem. Ez hez kem carê bêjim hewa raperîn dît. Hewa serdemê rijêma Be'es jî dît. Piştî raperînê bi salekê hîn çîne layê cenabê serok hewa daxwaz jê kir ku zankoyekê li Dihokê damezrîne ew jî zankoya Dihok. Ku heta evrûke jî Kurd û Kurdistan bi zankoya Dihokê şanaz e. Tu çi şeyî behsê raperînê bikey? Rojeke çawa bû? 33 salan pêşî nûke Dihok çawa bû, nûke çawa ye? Spas bû daxwazî hebû min ku bême vê Tirkiyê amade bibim û fi'len roja raperînê ez li Dihokê bûm û min çavê xwe dîtî raperîn wekû filmekî yanî ez bêjim keyftirîn roj bû tarîxa Dihokê de ku bi ser xelkî de hatiye ve, bi ser me hemiya de. Me dît ka çawa bingehê rejîmê êk dîf êkî paqij kirin û wê rojê tu çê bêjî Dihok azad bû. Wa piştî jî taban zarfekê gelekê bi zehmet û nexweş ser xelkî dihate ve ew vekêşa û ew bi welê hat ku em bûyne koçber û çûyne erdê cuda cuda hindek çûne Îranê û hindek çûne Tirkiyê û hindek mane di va çiya re yê mirî mirî û yê may may û yanî zehmeteka geleka mezin xelkê dît. Paşî ew bû zonê bêfirîn hate îlankirin û careke dî xelk zivrî ve dî findê de hikûmeta Iraqî yanî nediviya ev tecrübe ser bikevî te ve îna rabû hemî îdarê xwe li vê dikê kêşan û muharebe kire ve ku belê ev e neşên xwe pirêve ben û ekîd dê kevin mileteke neşêt çareseriya wez'ê xwe bikete ve. Li vê dilkê arêşa mezin dest avêt û dê tu çawa xwe bergiriyeke ev e hingî çi serçawêt madî nebûn û îhtîmala çi rêkxistinê gelekê mezbît nebûn. Birayê me pêşmerge jî taban ewan jî îhtîmala bû pêşmergatiyê pêna yanî çi pê nevêtin ku intiha zîrekê bû bes hukimranî tiştekî dîtir e. Yani hukimraniyê jî birêvebirina dezgehê hukimranî hemiya ev e yanî mirovê bi spor divên mirovê ew dî divên ev e. Li destpêkê min divê dest pavê min bêjim. Silav bo wan mamostayê ku wan nekirî qutabxane bi rawestin û şeş heyva ders gotin da qutabxane nerawestin. Ev destpêkê yanî çi tişt berî vê vê mirov nebêjte ve. Piştî hêdî hêdî mirovê şareza û dilsoz dest avête herêkî li pisporiya xwe. Viya berê xwe bidetê cihekî bigirît û pir kete ve da ev tecrûbe pêş bikevîtin. Ê ji wan tecrûbeyê ku Kurdistan hemiya pê serbilind e. Damezrandina zanka Dihokê ke bû zanka dayik bû badîna hemiyê nebe zanka Dihokê. Li wê dirkê taban me mecmueka bi sforê dîf zanînê tingî me xwe lêk da me dest avête dirasetekê çinkî me berê xwe dayê Misteşfa Dihokê mesela an Dihokê parêzgeha Dihokê ez dibêjim çar doktorê pispor li hemî parêzgehê bûn. An belkî pênc bin heke ez ê xelat bim. Û baş e saleka dî û êka dî û êka dî dê tu çi keyî? Ev qutabiyê derdikevne ve Iraqê emir dal çi erde qebîl nekin dê çi mesîrê we bîte çi? Te sibehî mamosta dê teqaid bît kî dê te şînê? Muhendis nînin, şareza nînin, ev hemî nînin. Ji ber hindê mucazefeka geleka mezin bû ku tu bêjî dê zankoyekê çêkem. Her wekû cenabê serokî bi xwe jî îşaret pê da yanî wextê me em çûne dev û me digel axiftiye ve wî bi xwe gotî şok bûbû min. Ev e çi dibêjin yanî tiştekê gelekê mezin e. Umûmen piştevaniya Serokê hêja û piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dilsoziya kesanê ku dest avêtiyê. Ew tecrûba ku ez çêm bijime te belku şibh mustehîl bitin wî wextî. Roj bi rojê geşe pê da û hate berfirehbûn û çêkirin û vê gavê bes dibe te behsî derçûyê Kuliya Tibê keme vê zankoya Dihokê. Berê salekê min kitêbek ser mêjûya zankoya Dihokê û xwîndina bala li Herêma Kurdistanê bi îtîbar Nêzîkî 20 sal e ez mame tû karî de. Pitir 400 xerîcê derçûyê zankoya Dihokê şehadet pisporiya bilind da pizîşkiyê tu wergirtîn. Belku vê gavê ez ê tax me ve bibine 500 jî. Tu miqarne bike li mabeyna çar mirova û 500 mirova. Çar mirova zankoya Dihokê damezrand. Nexêr çar mirovê min behsî dixtoran e. Zankoya Dihokê teqrîben em şeş mirov bûn pêk ve. Pênc û yekê dijî hate digel me bûne şeş em eve bûyîn. Û ew kitêba me çêkir jî ev hemî heqîqetê tê de bi nav û bi nav ve vêdîtir e navê her kesekê tê de û rolê kesekî. Ez ê bi te bes behsî çîneka xizmetiyê dike me ve ew jî dixtor in wekî wan muhendis wekî wan ev ê dîtirê hemî. Bes eve çinka berçav ez ê misteşfa çavet xwe dibînim. Belê rast e. Misteşfa ez ê dibînim eve û ew ew du kuliya hatine Damezrandin Dihukê ew her du kulye bûn û bi zehmettirîn kulye jî bûn bi rastî. Kesê jî bar nedikire ve ku dê serkevne ve. Heke ez bo te tiştekî dî bêjim wextê ez çûme dev dixtora me gotin me divêt kulya tibê danîna, kulya pizîşkiyê danîn. Di kombûnekê de bûn li vê dirkê. Hemî hevalên min bûn mane li zankoya em pêk ve bûn Mîsir û Erda. Piştî em derketîn du şivan hatine dev min got erê tu bo tirana hat we jor van tu rastiya dibêjî di zankoyekê danin. Yanî ez çêm navê te bêjim yekê çûye ber rehma Xwedê dî jî sax e. Me gotê babo ji xwe piştrast bin. Heke mirov vê şola bike dê kete va. Esmet gelek pisyar hene derheqê vê û aya derçûyên zankoyê nûke çi hestekê niştîmanî heye beramber welat. Ev zext û fişarên hikûmeta Iraqê bi layanên cuda dijminên Kurdistanê bo Kurd û Kurdistanê çêdikin. Çawa kiriye, çi bandorek tesîra xwe kiriye ser hestên niştîmanî weha kiriye ku ew întîma, ew wela nemînîtin. Ev e mijareke dî ye cêgirê parêzgarê Dihokê. Hez kem bizanim yanî bawerim hewa jî raperîn dît, hewa serhildan dît, hewa derbederî dît. Aya xelkê Kurdistanê bû çi raperî? Nûke egerên raperînê yan jî ew egerên ku wiha li Kurda kirî wê zulm û stemê bi cûrên xwe hêştan di ara dane li Bexda? Zor spas Îman Xan. Berê hemî tiştan rêkê bide min salvegera 121 ya ji dayikbûna Barzaniyê Nemir babê ruhiyê netewa Kurd û xelkê Kurdistanê û dîsa roja azadbûna bajarê Dihukê û serhildana bajarê Dihukê û Sêmêlê hemî xelkê parêzgeha Dihukê û Kurdistanê pîroz ke. Her di eynê wext de serê rêzê biçemînîn, bejna xwe biçemînîn beramber wan şehîdên ku bûyîne, egerê wê çendê ev rûkem tu azad bî nexwasme yê di serhildana bajarê Dihukê û şoreşê di Êgdûfêkê di Kurdistanê û wa dîsa silavê xwe nêrîn bo kes û karê şehîda, bo zîndaniyên siyasî, bo pêşmerga. Wan xebatkeroyê dibûyne egerê wê çendê û fakterê wê çendê ku ew serhildan çêbîtin û. و dîsa piştî hingê jî berevanî ji wan destkefta kirî. Şerê êk çê di nav xwe çê derve, çi dijminê nav xwe çê ji derve ku ew rike azad em parka panoramayê li Dihukê û we vê rûniştinê dikeyn. Dubare silav û rêz bo. Çi pê navê Îman Xan ez bêjim serhildan û azadkirina Kurdistanê pênaseyeke giring da xelkê Kurdistanê. Cara dibêjin ev e nûke jî ev e Kurdê Iraqê ew ê heye Sûriyê ew ê heye Îranê ew ê heye Tirkiye. Berê binyatê hate danandin bû nasnama xelkê Kurdistana Iraqê ku dibêjin nûke Herêma Kurdistanê. Û ev bû defakto û ev bû dibêjin tiştek ku dijmin û neyarê me hesabê wî bikin. Dijmin û neyar çavekê dijmin bi çavekê wesa sehkêne ku ev e ev e alingariye û ev e metirsiye li ser wan dîsa dostên me jî berevanî ji me kir û piştevaniya me kir û we dîsa em gihiştine vê rojê. Li bîra me ye yanî destpêkê wextê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çêwî hilbijartinê di êkê not û duê yanî neyarên me nexwast me cîran me dewrûberên me sê heyva carekê tir niştine xwarê û bizan yanî hewl bidin çawa vê serbûrê rêkê lê bigirin û ji nav bin. Hêdî hêdî ege em yanî gelek car em bêjî em mucize min gihiştine vê qonaxê. Seray wan alingariya wan dijminkariya hatiye kirinê. Çi pê nayêtin ew egerê dibûyne sebebê wê çendê ku serhildan çêbîtin derbederiya te amaje pê kirî û dîsa ew zulm û zordariya hikûmeta Herêma Kurdistanê û û dîsa kîmyabaran û xerabkirina gund û bajêra û nehêlana jêrxana ne ya mirovî ne ya jîngehê ne ya avadaniyê hemî bûne kerb û bûne ku bêjin hêz û şiyan û xelkê Kurdistanê ku ser hilînîtin û serhildaneka giştî biketin. Tiştê di vê de dîsa yê giring ev serhildane ne ya kesekî bû, ne ya ku bêjin dînekî bû an ya hizbekî bû, hemî xelkê Kurdistanê. Ibret ya wêrê de bû. Xelkê Kurdistanê hemî pêk ve rabû. Yani ji Zaxo heta Mendelî, heta Kerkûkê hemî pêk ve. Hemî ayîn û netewe ve, hemî hizb û layanê siyasî ve, hemî xelkê Kurdistanê bûne êk deng, bûne êk hêz û dijî herêm dijî hikmeta Be'es rabûne ser xwe û hemî ew baregayê hizba Be'es yê leşkerî yê medenî hemî ramalîn û û bûne egerê wê çendê û Kurdistan hemî azad bî Kerkûka dilê Kurdistanê ve. Belê. Ew rû çi pê nebît em şanaziyê wan destkefta dikin û çi pê nebîtin yanî xelkê Kurdistanê berevaniyeka mikum jî ji wan destkeftka kiriye heta nûke gihaniye. Bes ez bêjime te ku ev rûkanê dîsa pêdivî serhildanekî ne ne serhildan bike bi rengekê dî em viya bîtin berevanî ji van destkefta bikin em şanaziyê pê bikin ve dîsa pere pê bideyn û pêş ve bibeyn û ew alingarî astekê heyîn jî em hemî Mihawilê bikin û bizavê bikin ku wan alingariya nehêlîn ji bo hindê ku rojeka geştir û xweştir xelkê Kurdistanê hebît. Belê. Em behsê emn û avedaniyê bikin. Eger emn nebît avedanî nîne. Di nava demografiyeke tarî, tijî kêşe û şer nedîr li Iraqê. Hebûna dinyayeke grûpên cuda ku xelk di mala xwe de emn û ewle nîne. Kurdistaneke avedan ya amin ya bêkêşe ku bûye langeha pêkvejiyana hemû ol û neteweyan. Ku bûye ew ciheyê ku Kurdên çar parçeyên Kurdistanê rotê dikin û li vê derê dijîn bi rehetî û serbilindî û şanazî. Aya pêşî 33 salan Dihok çawa bû û nûke çawa ye? Nûke plana desteya weberhênanê yan jî rêveberiya weberhênanê li Dihokê çi plan heye heta ku ev bajarê henêyê ku berhemê xwîna şehîda ye? Berhemê ked û xebata malbatên şehîd û qurbanîdana xelkê Dihokê ye, biparêzin û mezintir kin. Belê, zor spas Îman Xan. Destpêkê rêz û silav bo bînerên Kurdistan 24 û dîsan pîrozbahiya xelkê xwe yê Dihokê xweştevî dikin bi helkefta 33 sal a serheldana pîroz. Bi rastî êkil destkeftên herêt mezin piştî serheldana Kurdistanê ew bû ke yasayeka hate danan yasaya weberhênanê bû ke bû şên bêjin bû yekem car bû di mêjûya Iraqê de ev cûre yasaya bête berqerarkirin. Ev yasaya ji layê Perlemanê Kurdistanê ve derçû êk ji destkeftên here mezin bû. Taban siyaseta hikûmdariyatiya partî bi serokatiya Rêzdar Mesûd Barzanî ew bû ke em bişên jêrxaniyeka aboriya bi hêz bo Kurdistanê ava bikin. Lewma li dîv wê yasayê em şiyayne zîyatir nizîkê 300 moletên weberhênanên projeyên cuda cuda bo parêzgeha Dihokê bideyn û ev proje hindek ji wan yê bi dûmayîk hatîne di keftîne karî de hindek ji wan de di qonaxên cêbecêkirinê de ye. Nûke eger em seh keynê dewr û berê dixwe seh keynê min têbînî kir çendîn proje yê hatîne dirustkirin ji layê deste weberhênan ve ev proje ke dikeftîne xizmeta xelkê me yê Dihokê de û dîsan girîngiyeka taybet hatiye danan bo wan proja ewên ku delîvên karî dirust bikin bo gencêt me bo derçûyên zanko peymangehêt me dîsan hedefeka dî jî me hebû ya serekî ew bû parastina asayîşa xorakî bû. Lewma em şiyayne bi xoşbextane evan proja li parêzgeha Dihokê dabîn bikin. Nûke desteya hewa zêdetir giringiyê bi çi didet? Giringiya em tideyne wan proja ke harîkar bin bo avakirina jêrxaniya aboriyeka bi hêz li herêma li parêzgeha Dihokê wekî projeyên sekterên kiştokalî û sekterên pîşesazî û sekterên geştyarî. Taban ev sê sekter e. Me li plana me daye bo salên dahatî ke dabeş bikeyne li ser hemî deverên ser parêzgeha Dihokê ke her deverek li dîv sirûştê xwe li van projan encam biden. Çunke rastî ez şêm bêjim li parêzgeha Dihokê jîngeheka zûra guncaw e bo kertê taybet ke weberhênanê lê biket. Lewma em hewlî ji deyn li zêdebarî wê çendê ke weberhênana biyanî rabikêşîne bo parêzgeha Dihokê taybet wan projan evên dîv teknolojiya serdemiyane têne cêbecêkirin. Me şiyayne moletê bideyne çendîn projeyên ke taybet in sekterê bi saxlemiyê ve. Dîsan ew proje ke dirustkirina nexweşxaneyên taybet in pisporiya gelek ya yanî ya wird ez şêm bêjim. Yanî li vê dîmayîkê me hindek proje molet dayê ke pispor in çareserkirina êşên dilî yan jî êşên giran yê şêrpenceyê yan jî êşên xwînê. Her projeyek yanî taybetmend e nexweşiyeka yanî ya deqîq. Dîsan bo wê meremê ke em bişên asayîşa xorakî biparêzîn li parêzgeha Dihokê û berhemê cotyarên xwe biparêzîn, em şiyayne devereka pîşesazî dirust bikin ke êkem devere li seranserê Iraqê ya pîşesaziya xorakî. Ev devereya temam bî û dikevte biwarê cêbecêkirinê de em nûke dişên 200 heta 300 kargeha moletê bideynê li wêrê bêne damezrandin li wê deverê jêrxaniya wê hemî hatiye dirustkirin xizmetguzariyê hatîne gehandin bo wê deverê. Zêdebarî wê çendê em şên 200 kogehên serdemiyane bo parastina berhemê cotyaran li wêrê dirust bikin. Daxwaza serokwezîran bo destê navxwe zêdetir kar pê bihête dan yan jî 70% li gorî yasa deste weberhênanê destê karê navxwe bît gencên Dihokê bin heta çendê hewa cêbecê kiriye ji ber ku ez bînim gelek gencên Dihokê xudan şiyan in xudan behre ne derçûyên zanko peymangehane bêkar in û amade ne bo meydana kar. Eger em seh keyn evan projet evêt ku me molet dayne û evêt plana me jî da bîne eger ke hezaran gencê me bibîte xudankar li parêzgeha Dihokê. Xoşbextane li serdemê kabîna nehê bi serokatiya rêzdar Mesrûr Barzanî biryarek derçû ew jî ke destê karê navxweyî li her projeyekî da debît rêja wê li 75 li sedê kêmtir nebît. Taban ev biryare li êk êk 2024 kefte bi warê cêbecêkirinê da û em şiyayne li ser astê parêzgeha Dihokê li jinekê pêk bînîn û ev lijne çavdêriya hemî projeyên bikin weberhênanên bin anî dî ke aya destê karê li navxweyî rêja wê çend del tê de û em şên ev ê biryarê jî cêbecê bikin. Xoşbextane ev biryare bûyte eger ke zîyatir delîvên karî bo gencêt me dabîn biket ke ew jî êkeş xalên here giring bû programê an jî bêjîne bernameyê kabîna nehê ke projeyên weberhênanê dirust bikin bo merema wê çendê. Ke destê karî zêde bikeyn. Çunke gencê me nûke neşên meselen il dam û dezgehên hikûmî bêne damezrandin, lewma zûr pêdivî ke em evan projeyên weberhênanê handana wan bikeyn. Hîn kertê taybet neçar dikin ku destê karê nav xwe bidene kar? Belê, il her molatekî wextê em tideyn il bo weberhênerî bo her projeyekî il destpêkê idkeyne merc il fermana moletê de Ke nabît destê karê navxweyî li vî projeyê de li 75 li sedê kêmtir bît. Cêbecê dikin. Belê cêbecê dikin û dîvçûna hey heyvane em yanî mutabeê dikeyn dîvçûnê dikeyn ke aya fe'len ev proje cêbecê diket yan ne. Û her projek ke propozelî teqdîm diket pêşkeşî weberhênanê diket bo merema wergirtina moleta weberhênanê em diraseta wê projey dikeyn an propozelê wî ke aya ta çi radeyek destê karê Dê dabîn ket bo xelkê me. Dihoka ku serhildan kirî, dihoka ku zêdetir qurbanî dayîn di şerê li dijî DAIŞ'ê de, dihoka xoragir lê dîsa ji gelek xizmetguzariyan mexdûr e. Bîra min tê pêşî du salan cenabê parêzgarê Dihokê gotî Dihokê dikeyne paytextê geştiyarî. Du sal derbas bûn hê jî ev armanc û xewne pêk nehatiye. Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê hê jî nîvero ye û dem bû demê dê bêjin dê temam keyn dê cêbecê keyn dîsa mesele tête kirkirin. Boçî û heta kengî? Îma xwe, tu zanî projeyê stratejiyê wekî firokxana nêvdewletî ya Duhokê girîng in. Bes carê van çar salê serdemê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir fok ser kar û projeyê xizmetguzarî bûye. Yani ez nimûne bo te bêjim van çar sala de serdemê kabîna nehê sererayî van alengarî û dîsa arîşet yê darayî ku hey nebûna budcê û birîna budcê û layê Iraqê ve beş li sînorê parêzgeha Duhokê nêzîkî 900 proje xizmetguzarî hatine encamdan. Yani bihayê nêzîkî yek trilyon dînar. Tiştê vêrê de pitir me keyfxweş diketin. Ev proje xizmetguzarî gihiştine hemî devera wekî yek. Yani li gundekî bigire, li malekê, du mala li cihekî bigire heta ku senterê bajarê Duhokê. Rast e, her wekî min gotî firokxaneya giring e, bes carê tekîda me, foksa me, foksa Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser xizmetguzariyan e. Ser rêkobana ye, li ser avê ye, li ser kehrebê ye, li ser nexweşxana ye, li ser qutabxana ye, ser van sektera ye ku jiyana rastewxwe ya xelkê ve girêdan. Eger em nimûne bo te bêjim û bi giştî yanî behs bikim. Berî serhildanê 212 medrese li sînorê parêzgeha Duhokê hebûn. Nûke 1500, 1470 medrese xwendegeh hene. Ji bilî yê kertê taybet. Nexweşxane dîsa her wisa. Nexweşxane bi tenê sê çar hebûne. Vê got 15 nexweşxane û nêzîkî 200, 175 heta 200 merkezê saxlemiyê hene. An jî ki senterê bijîn saxlemiyê hene. Dîsa di warê rêkobana de nê pitir ji not pir hatine çêkirin. Ji bilî tûnel pitir ji 5000 kîlometrê rêkê yê di gunda, yê nav bajêra, yê serekî, yê navekî hatine çêkirin. Ji bilî avadankirina ya giştî em behsê bajarê Duhokê bikin. Tu keça Duhokê sekê ga berî 20 sala bajarê Duhokê ya çawa bû? Yê çend bû û Ne dibû ji nûke baştir ba hêjayê Macid. Belê. Derfet nebû ji vê çêtir ba ya heyî. Derfet tu zanî ev 12 13 sal e budce hatiye birînê. Yani 12 13 sal e îtimada me ya Herêma Kurdistanê ya Duhokê nexasmeyî ser îmkaniyatê madiyet navxweyî ye. Ji vê zêdetir ez bawer nakim şiyaban hat kiriban. Rast e daxwaz gelek e, rast e tumuha me gelek e, rast e hedef û planên me gelek in. Bes çi pê nevêtin her planek ya jî her daxwaziyeka mirovî heye dîsa şiyana ve girêdaye. Eyn wekî wê çendê ku bavek hez ke gelek tişta bû xêzana xwe bo zarokên xwe bike bes wextê şiyan mutewazî bin an jî mehdûd bin sinordar bin ew çi dê bû ketin. Tiştê balkêş ew e yê min dîtî di van çend salên dumahiyê de di karwanê avedaniyê de rikaberiyek çêbûye di navbera parêzgeh û îdareyên serbexwe. Aya Duhokê çi projeyekê mezin heye ku pêşanaz bît di siberojeke dûr yan nêzîk? Evet plan de planên me zengîn in. Bes vêca ku dibêjin destekî valayekî çi tê de her çende elhamdulillah yê vala vala nîne destên me hemî wexta pir in her wekî min amaje pê kirî piştevaniya kabîna nehê û cenabê serokê hikûmetê kak Mesrûr Barzanî. Me li ber e em parkê pîşesaziya Dihokê ew ê hatiye valakirin em çêkin. Plan daye û razîbûnê destpêkî jî bihatîne kirinê. Em Bo çend de texîr bû? Texîrbûna êk heta hatiye rakirin û paqijkirin ew êk bû. Del xala duwê dîsa ku bêjin babetê darayî Nûkê Encûmenê Wezîran razîbûn serkiriye bo Wezareta Maliyê nivîsiye ku ew park bihête çêkirin. Dîsa parkê giştiyê yê Alûka ku parkekî gelek mezin e, êk ji projeyê stratejiyê me ye, ew ê jî razîbûn. Kengî dest pê dikin? Razîbûn ser hatiye kirin. Em li hîvya razîbûna Wezareta Darayî ne, Encûmenê Wezîran razîbûn ser kiriye. Dîsa kornîşekî li dewrûberê di bendava Dihûk em çêkin. Dorman dûr e. Li qonaxa yekê eleqel Ew dê kengî dest pê ket? Gelek xelkê Dihûkê bi peroş û çaverê ye. Em ê kar tê de dikin. Dîzayn û keşf hemî temam bûne. Maye qonaxa du mehekê ku me daxwaza budcê bû kiriye. Ez bawerim wextekê nêzîk dê razî bûn serê te. Dîsa me plan daye û em ê kar bû ser dikin û gihişte qonaxa du mehekê rêka Dihûk bo Edrê dîsa em kêne cot say. Yanî rêka dîsa ya siyaretî ku heta ku dêra lûkê em kêne cot say karê ser tê te kirinê. Ez bawer dikim Ev sala dê dest pê dikirin Baş e. Doktor Îsmet, eger em berê xwe bideyne Kurdên parçeyên diyên Kurdistanê, hê jî cenabê hewa dizanîtin Kurd ji ber straneke Kurdî, axiftina bi zimanê Kurdî, cilûbergên Kurdî yan jî parvekirin ya alayê Kurdistanê dihêne girtin û eşkencedan û îstîfzazkirin û heta dimahiyê. Kurdên parçeyên diyên Kurdistanê, ez nabêjim beşekê Rojava, Xweserî heye lê hê jî li Rojhelat wisa ye, hê jî li Bakur wisa ye mixabin. Gava tên bilindiya alayê rengînê Kurdistanê dibînin hêstir rondik têne çavê wana. Dibînin li Kurdistanê her kes wekî min û hewe li vêrê bi azadî diaxivî, dixwût, vedixwût, radibît, rînîtin. Bi wan cihê sersormanê ye. Hikûmetek, perlemanek, serokatiyek gelekê azad. Lê aya em qedrê vê dizanîn? Pisyareka geleka kîr e rastî. Yanî mefrûz e em gelek qedrê wê bizanîn û baş bizanîn. Bes çimkî ev e heyamek em rehetîn û em ê di nav de îhtîmal e me gelek ew şiûr nemaye ew ê ji derve tê pitir bîn teve. Berî vê gavê wextê hêşta em jî dibin dest li vê dirkê. Gelek mirova xwe da îdamkirin sera şirîteka şivanî. Belê. Belê. Bes vê gavê ez bar nakim kes wa bike. Tu tê dikê çimkî hindî mirovê givaştî bît. Re ew ê tira mirovî teheda mirovî pitir lê tê tu pitir ew ê te ve. Vê carê taban eke tu bêya heqîqetê Kurdistan geleka mezin e bes parça wehîd ya ku elemê Kurdistanê lê bilind û ya evdî vê dirkê ye. Belê. Vê ca wextê ew têt wî elemê li vêrê dibîn te ve temena diket ka bo çi ew ê wesanê ne. Belê. Û eve jî taban kêşeka mezin e bo me. Eslan dijminaya Herêma Kurdistanê cuzekê mezin ji şwêrê tê te ve. Ne li parçê diyet Iraqê û ne li dewletê dewrûbera dilxweşiya bi wa ku me bibîn neve em tosa çikî tirsin ne ku weko eve ewî di tirekê bîtin yanî çavlêkirinekê paşê ew jî taleba hindê bikin û fi'lî jî dikin yanî eger welê dikin eve eve yek ji kêşan e bo me. Xelkê me vê gavê mefrûz ewa hemî cara vê bîrê biketeve û mefrûz ewa hemî qutabxanêt me û hemî sistemêt xîndinê û hemî tişt vê berçav nîşa xelkê xwe biden. Vê ji bîr nekin, ev e tiştekî gelekî mezin e. Serhildan tiştekî gelekî mezin bû, bes yanî xweragiriya xelkî bin van zext û tiştan ne kêmtir e. Xelkê wî demê her ew xelkê nû ke nîne yan jî şert û mercan guhertiye. Cîlê tatîne gorîn û boçûnê tatîne gorîn û teknolojî hatiye gorîn. Mefrûz awe pitir lê bê teve bes aye heta çi rade wisan e. Îhtîmal e vê gavê tevkîra cîlê nû ke û cîlê berê wekî yek nîne. Eger çi ne ku welê hatî ew întîma Eger dinya hemî hatiye gorîn, eger dinya hemî hatiye gorîn, ewelen teknolojî hatiye gorîn, xelkê hatiye gorîn, heke tu berê xwe dê vê gavê aleme îhtîmal e lindek erda bi rê ve çi te vedibêjît hewce naketin dewletê evê dîtirê hebin. Mirov hemî mirov in. Nizanin ku tu yê bindest bî tu ne mirov î. Ew ya Ax nebî tu nînî. Ew bizabit, bizabit. Wesane. Hê ne ku tu bijî ez teyîda we dikim, bilekis ez dijî we taxima ve. Bes xelkê keyê wê dibîn te ve, dê berê xwe de tê meselen Ewropa komeka dewleta bû, rabûn Schengen çêkirine ve, dewletê Schengen çêkirine ve, yanî ew hudûd û têkelbûn pitir zêde kirine ve. Ew nizanin ku ew hemî azad in paşî we dikin. Boçî cîlê di serhildanê û piştî serhildanê ji dayik bûyîn dibêjin modela kurdîniyê nemaye. Eger çi ne? Ez nizanim îhtîmal e hindek kêm û kasiyê teyên. Hindek kêm û kasiyê teyne ve berê xwe denê û îhtîmale dadperwerî, îhtîmale gelek erda ya berçav nebîtin pêş pêş çavê xereka tewaqua hindê nakin. Yanî meselen ez ê bi te mîsalekê bêjim ya geleka da da pêk ve bide. Nuke cenabê Kak Macidî behsê jimara qutabxana kir û jimara van kireve û fe'len pitir ez xwe jî wezîrê perwerdê bûm ev kêşeya hatiye dev min. Ew edet yê zêde bûy. Bes me muşkîleka dîtir e hay îhtîmala li dewletê dînî ne ew jî muşkîla zêdebûna nefera mirova. Ji dayikbûya zêde dibine ve. Yanî li Kurdistanê 3.2 an 3 elel eqel ji sedê salê zêde dibîte ve. Ew jimara zêdebûyî bes mirov jî digel wê zêdebûyîne ve. Ji ber hindê ew zêdebûn muşkîla medresa hel nekiriye. Qutabxaneyê tên heta vê gavê du dewam û sê dewam û ji bo vê çendê me xandinek û planekê gelekê taybet divêt bi wez'ê xwe bo berê xwe danê kem dê çawa lîstekê çêkeyne ve pêdiviyê me ya muhîmtirîn û paş yadî vida û yadî vida û kîşt me pê çêdibît nûke çêkeyne ve dê çawa serçawa dixwêt mirovî amade keyn ku bedel betalet zêde bibîte ve bibine mirovê yanî berhem berhemdar ne ne nanxor. Ev e taban ez bar nakim di vê di vê meclisê de ez çêm gelek ser vê bavim ez çêm bavim gelek ser û ev ê dîtirê. Muhîm sebeb ew e. Tu berê xwe dê yanî li dev me salane hinde derçûyê derçin yê zankoya bes şolî nabînin. Aya kêşe çi ye? Ev e babetek e. Birsîbûn egerê wergirtina întîmayê ye bo welat? Îhtîmale birsîbûn û îhtîmale hukimraniyê yanî yê bi textît. Ez nabêjime te yê baş. Ez bi xwe êk ji wan me yê ku ez gazin diş planê planê dikem Herêma Kurdistanê de ez êk ji wan me. Yanî dikem eve me'l ilm ez gazin diş kê dikem ez xwe hemî emrê xwe de cuz'ek bûn ji vê hikûmetê û milletê de şol kiriye yanî û cihê bilind bes. Doktor Îsmet eva nûke li Bexdayê tête kirin hemberî Herêma Kurdistanê dijayet yeke kîr û qol û stratejî û plangîrî ye. Aya Kurdistan çawa dişêtin vê statuyê vê qewareyê parêzîtin hemberî wê eger derfetê bide em ji kerema xwe. Yanî nisbet min eger tu pisyara min dikey. Kurdistan ewilî vêt nav mala xwe îkla keteve û paqijke sade keteve wextê ew dirist bît em gelek quwetîn kes neşêt xwe li me bidet. Heke xwe li me jî bidet em pêk ve bimrîn an pêk ve bijîn dîsa tiştekî gelekî. Wela em dibêjin deskê darê ji darê ye em çi bikeyn wî wextê. Wela deskê darê ji darê ye vêt vêt wî deskî berê xwe bideynê paqij keyn û cihê te wî tirê lê nemîne ve. Derfet heye. Derfet ya heye ke em hez keyn. Eger hat û ev armanca pêk nehat me ew dara paqij nekir. Me tirkiya li ser Kurdistanê heye ma tu yê dibînî her rû biryareka derdikevî te ve dijî dijî Destkefte Herêma Kurdistanê dijî mana Herêma Kurdistanê. Ew Iraqa ku tiştek ney, ne emin hey, ne avedanî hey, ne stratejiyet hey, ne plan hey, destê mîlîşan da tinê pareyê hey. Wî pareyê jî li dijî Herêma Kurdistanê Ne, ne tinê pare nîne. Sîmayê dewletê yê hey û 22 dewletê tên li piştê û dewrûber jî piştê ne. Pişta wan. Serbarî vê kaviliyê. Em gelek lazim e mubalix nebîn ev wez'ê xwe yê baş da û yê wan da. Dabşîn ewî gel keyne ve. Iraq dewlet e. Û li Umma Muttehide ya tescîl kiriye û êkeş 22 dewletên Erebî û êkeş komeka dewletên Bisilmana. Evan hemî çika masalihê gelê ku dayêne ve. Divêt em bişên sere deriyê gel vî wes'ê bikeyne ve wesa û em çên bikin. Çawa min got te. Rêkeftinê rêkeftinê cêbecê nakin. Destûrê destûrê cêbecê nakin. Yasayê cêbecê nakin. Kê kê rêkeftinê cêbecê naket ew ê çêt. Şên lewa dikin. Heke bûçî berî deh sala wan nedikir. Şên şên lewa we dikin. Eger me ew hizir kiriba ku ev metirsiya di rêka me de em nûke jî vê metirsiyê berçav werbigirîne ve em Kurd destê xwe bideyne vê kudû û arêşê di nav xwe de hel keyne ve û bibîne êk dest û ew ê dîtir ez bar nakim keş ve bişît xwe berengarê me. Çi wiha kir ku wisa Kurd perdûbelav bin? Mesela hildanek kir pêk ve Reş û spî jêk cuda nebûn, genc û pîr jêk cuda nebûn, navçe jêk cuda nebûn. Xêr e ev rûke me herêmek heye û di vê herêmê de em dijî êk in. Ku. Gelek firsateka delîveka xweş e ku ez jî reya xwe bidem wekû mirovek. Ez dibêjim ez dibêjim sebebê munafesê bara pitir masalihê tindek devê diyane û maslaheta şexsî gelek mirov pêş têxin ji maslaheta miletê Kurd. Tu tê digehî. Mefrûz ew me destûrek hebî teve me qanûnek hebî teve vê tiştî rakirî teve edalet. Edalet û taban em em rast e em Kurdîn. Bes nav me jî de tîx û çînê cuda cudayê teyne ve. Evan tîna jî herek berê xwe dite xwe lazim ew jî beşdar bît vê vê emeliyê de. Di di halekî de ku di nava sê çar salan de heft biryar ji Dadgeha Federal li dijî xelk û axa Herêma Kurdistanê. Cenabê hewa dizanî navber navber havêtina dron û mûşekan. Ji hêleke dî birsîkirina xelkê Herêma Kurdistanê, binpêkirina yasa û destûrê, aya Kurdistan çawa çê xwe parêzît? Eke tu bi 75 eve tiştekî adî ye bi nisbe me. Bû wî wextî belê. Eke tu eke tu bi zivriye planê 75 bû wî wextî ev yani mucerred fotokopyeke ji wê. Şiklekê diye, şêwazekê diye, teknolojiyeke dîtirê ye, ev ye bes eynî wê ye. Eynî wê ye. Dijatiya hebûna serbixweyekê bû Kurda an bû Kurdistanê li her erdekê lê bît. Lê hêjayê Macid. Yani min ê gulê bû yê gotî heke li Cinûb Efrîqa jî iqlîmekê Kurdî çê bît hindek dewletê tên dixwazirim çê şerê wan. Dijayetiyê Cinûb Efrîqa. Belê. Serbarî qeyranan, serbarî rêgiriyan wek got karwanê avedaniyê narawestîtin. Xelkê Dihokê çi pêwîst e? Çi dixwazin? Çi pê nevêdin xizmetguzorî çendî hikûmet biketin hemî hikûmet wisa yanî dumahîk nahên. Daxwazê xelkî renge çend tiştekî esasî bin, bineretî bin. Yani bo nimûne kareb, ta radeyekê kareb hemî Kurdistanê, parêzgeha Dihokê yek ji wan e. Li astê pêdivînî ne rastî. Yani gelek gilew gazinde ser vî kertî hene, kertê karebê. Vêt ev kertê karebê an jî kareb baştir lê bêtin. Ji bilî hindek gilew gazinde dî, yani renge gilew gazinde xelkê Dihokê ne bi tenê xizmetguzarî bin. Meselê îdarî bin, nexwasime yet çi dibêjinê zarîbe û ev risomat û ev tişê ku tête standinê wesa diyar e gileyek ser vê heye. Ew kertek karebê gelekî giring e. Eger ne wekî dî ta radeyekê binya tehtî yan jî cêrxana ya xizmetguzarî li sinorê parêzgeha Dihokê û li Herêma Kurdistanê ta radeyekê ya baş e. Av e, dîsa rêke û Gelek gilew gazinde ji hebûna van bîrên û palawgehên petrolê bi taybet ya Kiwaşê tête kirin ku bûye egerê zêdebûna bi dehan nexweşiyan di nav wan de penceşêrê. Aya hîç planeke cêgîr heye bo çareserkirina vê kêşê heta xelkê Dihokê zêdetir di nav vê jehrê de nexendiqin, nebine qurbanî? Belê. Plana, tu zanî plana stratejî ew e ku palavgeheka modern cihê wan bihête danandinê û em kar ser dikin. Pla yani palavgeheka modern ya dirist wê rê bihête danan. Ez bawer dikim dê çareseriya wê çendê hête kirin. Hewa plan danaye? Plan plan e bes her wekî min gotî diviya bîtin gel planê îmkaniyat hebin. Heke plan e û daxwaz e û daxwaza me jî ke wek ku îdara parêzgeha Dihokê wekî xelkê. Hîn metirsiyê wê dizanin? Metirsiyê wê jî em dizanin ta radeyekê belê. Bes po metirsî jî pî rengîn ne wextê hîn ragihandin behs ke rastî yanî ez rastî Li ser astê Iraqê tûjbûna bi penceşêrê li Dihokê di rêza yekemîn de ye. Belam çareserî jî dîsa di rêza yekemîn de ye. Kewate metirsî heye û cidî ye. Metirsiya hey yanî jîngehê diyabîte ta hindî em bişên em paqij ragirîn. Bes gel hindê jî raportê rojnamevanî net waqiî ne ez vê jî bo te bêjim Îman Xan. Ez bo te nimûne ku dî bêjim. Duhî an pêr dîsa wezîrê saxlemiyê digot nexêr astê an jî tûjbûyê nexweşiya penceşêrê li hemî herêma Kurdistanê û parêzgeha Dihokê jî gelek standardên alemî kêmtir e. Rast e, belam tûjbûn li ser astê Dihokê zêde ye li vê nexweşxaneya li pişt me bi taybetî qatê sê an pênc ez bawerim rojane xelk dimirin û tûj dibin. Ev e hemû eger nojdar û bispor vedigerînin bo pîsiya keş û hewa û seqayê parêzgeha Dihokê û egerê sereke jî ev palawgehên ne destûrî ne. Îman Xan ez nimûnekê bo te bêjim. Berî 15 roja dîsa panê rapor derketin ser bajarê Dihokê ku paqijtirîn bajar e li hemî Iraqê. Ew ê jî ku bes tu zanî tiştê waqiî data lazim mirov baxivîtin. Yani raporteke rojnamevanî an jî rêkxirawe Hîn îtirafê bi raportên rojnamevanî nakin? Belê. Bêjim hîn îtirafê bi raportên Ne hemî rojnamevan e. Ew jî ku ne hemî rojnamevan e. Belê em îtirafê pê dikin bes ne hemî rojnamevan ne hemî dezgehên rojnamevanî. Belê. Kurtî vî rengê. Kewate hewa plan heye û hewa bijivan in hîn bi niyet in ku vê kêşeya palawgehan li sinorê parêzgeha Dihokê çareser bikin. Em berpirsîn hemî tiştê xelkê parêzgeha Dihokê. Belê. Em xwestin nexweşiyê wan em pitir ber xwe berpirs zanin ji xweşiyê wan. Belê. Û em kar bû dikin bo hindê ku wan nexweşiya hemî bora de em wan nexweşiya bû nehêlîn wan nexweşiya bikeyî nexweşî. Belê. Baş e. Diktor Heval, cenabê hewa dizanîtin ku hemî Kurd û Kurdistan jî dizanîtin ku pêdana moletê bo yekê nîştecebûnê êdî li hemû Kurdistanê hatiye rawestandin. Nûke ew projeyên zêdetir hîn tê de kar dikin kîjan proje ne? Bi taybetî ez bêjim ew projeyên nûke di qonaxa avedankirinê de ne. Hewa heta çendê standard yên navdewletî berçav girtine ku bo rêjeya keskatî, dûriya bînayan ji êk û herwiha selametiya wan bînayan bo canê mirovan. Heta çiqasî hewa pê yanî wekî ça bijin ferz kiriye li ser wan cihan. Belê, zanî Îman Xan, planê me li dîv pêdivîya bajarê ye. Wextekî em pêdivî yekên akincîbûnê bûn, qeyrana akincîbûnê hebû li parêzgeha Dihukê yanî ji her Kurdistanê bi şêweyekê giştî. Lewma em dibînîn ke kertê taybet li pirêka weberhênanê fakterekê zorê giring bû bo avedankirina Kurdistanê û li parêzgeha Dihukê çendîn projeyên akincîbûnê hatine dirûstkirdin. Lewma li vê dîmayê me biryar da bo ayînde eger projeyên akincîbûnê bêne dirûstkirdin li dîv planê bît. Bigocît digel wan plana hikûmetê an jî li dîv zêdebûna rêja akincîbûna bît li parêzgeha Duhokê. Yanî îhtîmale li deverekê pêdivî pê hebî devereka dî pêdivî pê nebît. Nûke li senterê parêzgeha Duhokê eger em pêdivî pê nebîn belkî em li qezayeka dî nahiyeka dî pêdivî bîn em dê projey dirust keyn an jî dê moletê deynê. Sebaret bi mercên selametiyê anî jîngehê ew êk ji wan mercên here giring in demê em ku Dîraseta her projeyekî bikeyn pêşî moletê bideynê û demê em ku moletê jî dideynê em ser ferz dikin ke 25% rêja wî projey keskatî bî, sewzatî bî. Dîsan her projeyek nakevîte di warê cêbecêkirinê de heta layenên peywendîdar ê selametiyê pesend neken ke bergirî şaristanî ye. Dîsan me planeka hey ya taybet e bo Green investment yanî bijîn weberhênana kesek yanî eva dost bo jîngey eve zora giring e xasan bo parêzgeha Duhokê nûke li bernameyê me de ye ke çend projeka dirust bikeyn bo întaca kehreba ye ke îtîmadê têxte ser jêderên tîşkê ye yan jî hewa ye da ku em li van mesaîlê jîngehê jî çareser bikeyn. Taban ev hemû giring in bo parêzgeha Duhokê ke bêne dirustkirdin. Sebaret jî bo standardê cîhanî wekî te amaje pê daye doktor ziyatir şarezatir e di warê endazyarî de. Me kodê teyîn ev kode mu'teref in li dewlî û li Iraqê jî derçûn û li Kurdistanê jî li Wezareta Plandananê kodê endazyariyê derçûn. Her projeyek bête dirustkirdin lazim e ewan ku da cêbecê biket eger ne em moletê nadeynê an jî dê karê wî hête ragirtin heta ku cêbecê diket. Baş e. Ez bi rastî jî hez dikim zêdetir li ser wela û hezkirina bo ax û welat di mahiyê Doktor Îsmet Cehewa bipirsim. Aya em çawa diçin bi rêya perwerde û xandinê, bi rêya kertê perwerdê vê welaê Vî hestî bû gencên xwe, bû qutabiyên xwe çêkeyn ku eva bi dest hatî berhemê qurbanîdan û xwîna şehîda ye. Zêdetir ji 182 hezar Kurd hatine enfal û cînosayd û zînde bi çal kirin. Eva heyî ne bi rojekê û dua hatiye ara. Çawa dişeyn wî hestî biafirînîn, bixulqînîn dev gencê me? Pisyareka baş e bes dî piçek ewî dî yanî ku mêhenî caba te deme be. Belê. Wextê tu tê binemayên perwerdê taban perwerde gelek ke hatiye terîf kirin ke hedafê tê çi ne û çi nînin û îla axirî. Xulasa ku min dîtî û ez min dîvçûneka geleka dirêj ya kirî wextî de hesab bûma ve perwerde proseseke lazim e sê şerta cih bîn te ve. Êk jê yê ewilî biçîkê ji dayika xwe dibît heta dikevîte qonaxekê bikete hawlatiyekê baş. Dîv da lazim e ewî hawlatî bikete mirovekê berhemdar neyê nanxor. Dîv da lazim e wan wesa dabeş bike li ser kertê bisporiyê ku aboriya welatî pêş bêxîte ve û nemîn te bise. Dabê me ya ewilî ka ku bîte hawlatiyekê baş dê ça bîte hawlatekê baş. Ev e xala ewilî ye. Lazim e bête perwerdekirin hecêkirina erdê xwe, hecêkirina mala xwe, hecêkirina mirovê xwe, hecêkirina hemî xisûsiyatê xwe, hemî xisûsiyatê xwe. Piştînkî hecêkirina yasayê û hecêkirina jîngehê û hecêkirina van e. Wisa dê tu çê bêjî ev mirovê ku hate perwerdekirin vê wela ev Erkê kê ye ev e? Belê. Erkê kê ye? Erkê Wezareta Perwerdê ye. Û ev tiştê em vê gavê dibînîn, ev tiştê vê gavê em dibînin ev e. Yani heke tu nika pirsiyara min ke xelela mezin li dev me dikîrê de dibê me tê li perwerdê. Ya li perwerdê û ya li minhacê perwerdê û ya li planê perwerdê. Yani vê gavê wextê tu bitlekê xalî dibînî vet xwe tu tavê jî. Xeta dikê ne. Xeta perwerdayî mirovî ne ê tavê jî. Heke perwerdeka baş wergirtiba we nedikir. Dê çi te sêranê dê gilê şêl te cihê xwe. Eger ew ê perwerdekirî bî dirist, ew ê heç wî cihî neketiye lê rîn texarê heç miletê xwe jî nake. Heç ewî dî jî nake. Vica ev e babeteke gelek gelekî giring e. Ji dayik û baba dest tavêtê vêt perwerde û serî dest tavêtê ji dayik û baba vêt nîşe eyalê xwe bidin berî medrese çikî perwerde qonaxeke wê berî qutabxane ye. Baş. Ez bi rastî jî gelek keyfxweş bûm bi sohbet û axiftina digel hewa helbet di dihokeke azad da. Lê mixabin dem zêdetir nema. Lewma ez hez kem hêjayê Macid pirsyara axîrê ji hewa bikem. Di vê roja ku dihokek azad e, paşî 33 salan ji serhildanê, Kurd di gelek qonaxan de derbas bûn. Koça milyonî derbas bûn, di destê Be'siyan de, paşî DAIŞ hat û ev rûke zextên cûr bi cûr û dijminên cûr bi cûr yanî awayê tehdîdan jî hatiye guhartin. Tu dixwazî çi bêjî li dimahiyê? Bi taybetî ji bo xelkê Dihokê, Dihokiya. Xelkê Dihokê jî wekî hemî xelkê Kurdistanê. Ji pê nevê ketiye bin van givaştinê yêt hem yêt navxweyî hem jî yêt gel hikûmeta Bexda. Me her wekî te amaje pê kirî miletê Kurd miletekî dilsoz e bo axa xwe. Rast e Bilindahî û nizmatî pê ve ya diyar bûye. Bes vê gavê jî eger ez bi we re vê gavê jî axa Kurdistanê mihtacî hindê bît an pêdivî bîtin ku xelk berevanî jî biket, li îhtiyacê pitir xelk diyar dibît. Daimen wisa ye. Me dît wextê DAIŞ çawa xelk bi hemî ku bêjin şiyanê xwe dîsa piştevaniya pêşmergeyê kir û çûne berokê şerî û berevanî ji vî welatî kir. Du vîya bîtin çi pê nevêtin. Amrazê ku nûke xelk dijminatiya me diket em jî bi wan amraza dîsa berevanî ji xwe bikin. Yanî zemanê çekî û û şerê diyar e hêdî hêdî an yê kevin dibîtin an jî yê bi kevin dizanin an jî dizanin ehmala dijminê me ehmala pê rêkê neşên ew cara bikin. Ji ber hindê ew amrazê ku ew bi kar tînin divê bît em jî wan amraza bi kar bînin. Ez bawerim dê şeyên berevanê vî welatî keyin û ev welata jî ez ê geş bînim ku roj bi rojê dê avadantir û azadtir Belê, bi wê hêviyê Diktor Îsmet Xalid damezrênerê Zankoya Dihok gelek spas. Cêgirê Parêzgarê Dihokê Hêjaya Macid Seyîd Salih gelek spas. Rêveberê Desteya Weberhênanê Diktor Heval Îsmet gelek spas. Hîn her sê gelek bi xêr hatin ser çava û ser sera. Di mahiyê jî ez hez dikim li vê derê bêjim şikur bo Xwedê ku Kurdistan avedan e. Axiftina cenabê Serokwezîran vê derê dubare dikem dema gotî, Hîn çend dergeha li me bigirin em dê dergehê di nîvekeyîn. Bi wê umêdê hez kem bêjim bila we axa xwe, zimanê xwe, alayê xwe, çand û hûnera xwe xweş bivêtin. Eger me xwe xweş nevêtin, em qedr û qîmetê xwe nezanîn, Kes qedr û qîmetê me nizanît. Anku divêt em ji xwe dest pê bikeyn. Em kî ne, em çawa gehiştîne roja evrû, divêt qet ji bîr nekeyn. Pêşî 33 salan rojeke weke evrû ev bajêre di destê Be'siyan de bû. Lê xelkê Dihokê ser hildan kir. Dihoka rengîn êdî ji berojkê dest pê kir ji dar û destên Be'siya û Be'siya qurtal kir. Evrûke Dihok û bi temamê Kurdistanê azad e. Îşala Kurdistana me her emn û avedan û azad bîtin û dîsa ev avedaniye dibîte kelemê nav çavê dijmin û neyaran. Ji Dihokê silav bo hewe û her hebin.